Biryarê me bîre, yekî ku me tifaqê de nivîsandî, mudîr û muwezzefînê yê îdara zertî wekî xwe bibin. Behs bes gorî ew e, gorî nîzama a wezaretê yê Şamê gerek gorî were tenzîmkirin ji xwe. Muwezzefînê me ne gerek em ser biparêzin û ne resmî bin. Li dirî ew wezaret daxiliyê de ê ji dirî hemû wezareta de gerek were resmîkirin. Eva kî bike na me lejna çêkiriye. Tê de hevserokê me ê hevserokê me rêveberê xweser hene. Yê Mentiqa Cezîrê, Herêma Cezîrê. Muhafiz heye. Wê Obama bi hevdera wê bi ewê re bi rêveberê dewletê kesê ku dewletê tê bêjin yê ku ji wezaretê hundirê Şamê tê hevdera wê ser bisekinin êdî ba ewana ba midêriyeta me yanî ba heyetê me bibin midêriyat. Heyetê ew e ba heyetê ku hene wê heyet seha ye heyetê nizam ê belediyê ku hene ê terbiyê ba heyetê ku ne hene ê rêveberê xweser ev deste destê ku hene ev destanê bibin midêriyat wekî midêriyeta tenzîm. Ev pêvajoyê dewam dike. Li hundirî vê mehedê dest pê dike. Kî ku biqede em nizanin. Yani me ne şert e li hundirî mehedê biqede. Lê belê ê Sêmalka wê wek wî dixwe bibîne. Yani mudirê wê ye, muzefînê wê ne, emna wê ye, heykelê wê heykelê a Sêmalka ê wekî xwe bîne dewam dike. Tenê wê heyet Meabir ê Şamê heyetekî îşraf dike, ser îşraf dike û meselê siyasetê gumrikî ye, pasaport hinek Mijarê ev hinek mijarê ku ê dewletê li girêdayî bû. Bû me mijarê herî esas mijarê me eskerî bû. Mijarê eskerî jî niha me li hev dikir. Hêve derkê ew bû. Em bêjin muhafaza Hesekê. Wê pirpak hebe. Em pirpakê çêbûne me sê ser sê sê lîwa hev dikiriye. Hevalê me ev sê birê xwe. Wata qesê wata qesê ta komutanê xwe ê ter fermandarê xwe wê va ew bû. Ne lîwa Hesekê be. Wê lîwa Qamişlo be lîwa Gêrî. Wê karê xwe bimeşîne. Wekî ferqatê hereket.